Mesela heqê Kurda zehf işte bin zulmê de wextê insanek rabe mesela îro Filistîn ser Filistîn bêje işte çima bere dewlet ke Filistîn jî hebê heqê wa jî heye hemû insan dibêjin rast e. Ema wextê Kurd vêga werin rabe bêjin heqê me mesela tê zulm kirdin zimanê me mesela berî vêga hate yasaqkirtin tamam îro serbest e me berî vêga işte em zehf bin zulmê de bûn Heqê me Kurda jî mesela heye em jî bibine dewletik însan asla vê nakê qebûl nakin. Ya mesela wextê te ser heqê Kurda diştexilê dewlet temam. Dewlet vêga na ser heqê Kurda însanek biştexilê hemen însan dibêjine te te PKK yî. Yani kengê te ser mesela heqê Kurda diştexilê hemen te dixine çîka PKK de. Wextê te ser heqê Kurda diştexilê û bi dînê Îslamê li gora dînê Îslamê dibêjine tu xayîn î. Para insanê me yê Kurd jî dibêjine me tu xayînî yanê. Aslında heqê Kurda Kurd qewmeke bin zulmê de û İslam qewmê ku bin zulmê de hep alîkarî dê wan nake. Yanî îro bere em em Kurd û dinya bere çilo heqê Kurda bibînenê. Hukmê mesela vêga mesela Kurda dinya de wulqa Kurd hene ama dewleta wan nîne dîsa bê dewlet nenê. Heqê Kurda çilo tê standin û heqê Kurda çilo xuya dike. Heqeten mesela em Kurd em dixwazine dewletke weke laiklîk, demokrasî yan em dixwazine sosyalîzm, komûnîzm yan em dixwazine dewletke bi şerîatê, bi îslamê. Belê vêga di îslamê de dînê Allah Teala Heq û mafê hemû mirovan, hemû însanan, dev ji însanan ber de hemû heywanata heq û hiqûqê hemû heye. Yanî îslam nahêlê tu zulmê li gêrikê, li mîrwekê, li teyrikekî bikê, li kurmekî, li kêzikê tu nikarî tade û zulmê lê bikê. Dev ji heywanata ber de çiqilekî darê, peleke darê, geyakek bê hema wilo ji keyfî re Tu jêkê wî çiqilê darê te bişkênê bavê jê îslam vêya qebûl nakê, vê îsraf qebûl dikê. Yaw îslama ku nehêlê tu çiqilekî darê te bişkênê ne îhtîyac bê, ne feydekek wê hebê hema wilo boş boş. Tu jêkê bavê jê îslama ku vê qebûl nekî îdî wê çawa qebûl bikê ku tu zulmê, tadayiyê tu li hinek mirova bikî welew ne musliman jî bê. Mirovekî ku ne musliman bê, kafir jî bê tu nikarê zulmê û tadayiyê lê bikê. Allah Teala bi navê xwe yî Rehman Li vê dinyayê rehmê li hemû kesî dike. Yanî Allah Teala ev rehm, mesela ev avaha rehmeke Allah Teala ye, ni'metekî Allah Teala li vê dinyayê daye heywana jî û daye kafira jî. Piştî ku Allah Teala ev rehma xwe, ev ni'meta xwe, ev qenciya xwe, ev ni'met û taam û fêkî metaê dinyayê, pirtalê dinyayê, xweşiyê dinyayê daye kafira. Tu nikarî kafira ji vêya mehrûm bikî. Heqê Kurda jî weke hemû miletê dinyayê heye. Bê ev miletê diyê dinyayê xwedî çi heq in? Eynî ne zêde ne kêm bi qasî wa kurd jî heqê wî mafî ne. Miletê dinyayê zimanê wa serbest a, zimanê wa resmî ye, fermî ye, tê qebûlkirin, tê naskirin. Bila ê kurda jî werê qebûlkirin, werê naskirin. Zimanê vayê dinê di mektebê wan de, di daîrê wan ê resmî de tê perwerdekirin, tê eğîtîmkirin bi zimanê wa. Heqa ku ji Kurda re jî Kurd jî bi zimanê xwe zarvê xwe perwerde bikin û pê xeber bidin û zimanê Kurdî jî bila bê zimanê nivîskî û zimanê xeberdanê û zimanê xwendinê. Kesê miletê dinyayê her kesekî li ser axa xwe dewletek ava kiriya. Heger ku ew ava bikin bila li ser navê Kurda jî Kurdistan herêma ku Kurd lê jiyanê dikin bila Kurdistan hebe. Ha İslamê de Bi navê Turkistanê û Erebistan û Afganistan û nizam çi û nizam çi tamam dewlet yani em ê veqetênin nîne. Bila nebe. Tune ya. Hemû dewleta İslamê ha dewlet dewleta İslamê ya. Lê herêma ku Kurd lê ne em ê ji wê herêmê re bêjin Kurdistan. Tu maniek nîne di vir de yanî İslam vî tiştî red nake. Herêma ku Tirk lê bin bila Tirkistan bê. Herêma ku Ereb lê bin bila navê wê herêmê Erebistan bê. Herêma ku Laz lê bin bila Lazistan bê. Herêma ku Bulgar lê bin bila navê wê Bulgaristan bê. Çima ji vana pirsgirêk dernakeve? Lê ku herêma ku Kurd lê ne em navê wê bêxine Kurdistan. Çima dibê pirsgirêk ji xelkê re ecêb tê? Ha bila dewlet îslamî bê. Wekî ku her kesê ji xwe re dewletek ava kiriya, ê çima bila herêma ku kurd lê jiyanê dikin ew jî dewleteke wa ye musteqil. Tune bê çima yanî bila nebê bila hebê. Lê belê em vê dibêjin bila dewlet ya Tirka jî bê ya Ereba jî bê ya Kurda jî bê ya kê bê bila bibê. Bila hukmê Allah Teala dûr de bê hakim. Bila İslam dînê Allah Teala li wê derê hakimê ne qanûnê beşerî rabê ser serê wî miletî bila bibine hakim em vê dixwazin û ji xwe gere daxwaz jî divê ku ev daxwaza me jî divê ku ev bê. Yanî İslamê heq û mafê hemû kesî daye wan. Îro Kurd ji hinek heqê xwe hatibine heqine wa hatibine xesibkirin ji wan re nehatibê dayîn ev ya ne sûncê İslamê ya. Sûncê van sîstemê beşeriyê ku 100 sal û şûnda û zêdetir sûncê wan sîstema ya. Ez ê vê gavê pirsî bana jî sûncê İslamê ya eceba Çünkü îro mesela Kurdistanî ne hinek hene mesela vêga partiya PKK de dibêjine îro mesela hemû dewlet işte heqê xwe sadine tek Kurdistan ne sadine çima çünkü em Müslüman bûn çünkü İslam yani sel İslamê mesela em Kurd mesela heqê xwe nestandine rast ev ev tişkî rast e yani eceba sel İslamê em me Kurdistanê nestandiye Veya ku îro halê hazir Kurd di dinyayê de mezlûm in, bi nisbet bal van miletê dinê ê Ereb û Tirk û Îngilîz û Fransız û Faris û filan bi hesab wana mezlûm in û gelek hiqûqê wan hatine xesibkirin û hatine îhlalkirin nedane wan, ti sûcê eleqa Îslamê di vir de ti sûcê Îslamê nîne. Ava ku nebûne îdî xwedî dewlet weke Tirk û Ereba filan qet ji xwe qet we qetiyen ne sûcê Îslamê ye. Ev ya 100 sal berê piştî şerê cîhanê ê yekemîn û duyemîn ku li Lozanê ev kafir dewletê Ewropî lev kom bûn û li Lozanê ser xerîtê li ser masê bi qelem û cetvelê hudûd, sînor û çizgî çêkirin ku ha bila ev ji va re bê, ev ji filan kes re bê, ev ji filan kes re bê. Ereb kirine nizam çend parça dane Tirka û dane filan kes. Ha li wê derê wan kafira, wan Ewropiya Generalê Brîtanî ê Îngiltere û yê Fransî Sky Pipo ye, Sky Pipo yek ji wan navê du general. Sky Pipo. Ha avana Kurd nekirine xwedî dewlet. Ji xwe dewlet neda Kurda, nedane Kurda û bi qestî jî dewlet kirine çar yani Kurd li çar dewleta payê kirin kirine çar parça. Nîvî bi ser Iraqê vedan, nîvî bi ser Sûrî vedan, nîvî bi ser Îranê vedan, nîvî bi ser Tirkî vedan. Ya bila Kurd hemû yan bi Tirkî ve girêda bane, yan bi Iraqê ve, yan bi Sûrî ve. Çima wilo nekirin? Ev jî siyaseteke wan kafira bû. Sûnc, sûncê wan dewletê Ewropiya ê Lozanê ya. Ê van dewletê Ewropiya. Deyîdî miletê me li van dewleta dimêzênin xwe bi Mislimanetî dine nîşandan dibê qey va îdî İslamê dewlet nedayê me. Ya û heger got wî çaxa Lozanê 100 sal berê got alimê İslamê ji va her çar dewleta lev kom û bana li Mekke û Medînê. Em wilo mînakeke em bidin li Mekke û Medînê kom û bana. Got bana ka em ê li gorî Quran û sunnetê em ê kontrol bikin bê me heqê ku Kurd jî bibine xwedî dewlet heye an nîne. Em ê dewletê dine Tirka, dine Ereba, dine Farisa bila hemû kes li ser navê xwe dewletekê çê bike. Wela gelî Kurda li qusûrê nemêzênin em li Quran û hedîsê û sunnetê dimêzênin namêzênin cewazê nadê, ruxsetê nadê ku dewleteke we bi ser navê Kurdistaniyê hebê. Ê wew bila hûn çar parçe bin va dewleta belawela bin bin destê wana de bin. Êdî hin gowa alima qerareke wilo dabana ji xwe dîsa ne sûcê İslamê ya. Dîsa nezaniya wa ya. Lewra İslam zulmê li ti kesî nake. Şayet wilo kirma bila dîsa îro hinek cahil derketane wala sûcê İslamê ya. Lê yaw vaya Avrupa kafira 100 sal berê li Lozanê li nizam Kudê lev kom bûn. Dewlet dana hemû kesî nedana Kurda. Hûn behsa vana nakin. Hûn ê rabin rûnin van serokê va dewletê Rojhilata Navîn got piçekî xwe Mislimantî dine nîşandan îdî hûn ê kina stûyê İslamê de. Hûn bi Avrupa nikarin. Hûn naxwazin navbera xwe û Avrupa xira bikin. Hûn radibin rûdinin hûn şerê İslamê dikin. Derdê vana bi rastiya meselê tu kûr mêzênê ji bo ku zehfê wa ji İslamê adizin. Îdî fikrê wa bo layıqlık û demokrasî û komünîstî û sosyalîstî bûne ateîstî. Îdî wê çawa İslamê lekedar bikin, wê çilo nefreta xwe ya ji İslamê bidin nîşandan. Ha wela dewleta hemû kesî heye çima ya me Kurda nîne. Ya me qey İslamê ayetekê û hedîsekê gotiya bila dewleta Tirka û Ereba û Farisa hebe ya İngilîz û Fransıza hebe lê bila dewleta Kurda nebe. Bila hemû kes.